Biryara vê êvarê Perlemanê Iraqê bicivîtin lê ser dengdana duyem bû proje bûdceyê ev salê Iraqê û du salên li pêşiya me anku bûdceyek di nava sê bergan da bû sê salan dihête pesendkirin. Ji bo perleman asan e, mumkin e ji bo hikûmetê jî asan bîtin yanî bûdceyek bû sê salan. Lê ev bûdceyê bû sê salan mumkin e çend qeyranan li pey xwe bîne, bi taybetî ku nav di helbezîn û dabezînê de bi heman awa dolar mumkin e pêşhatên din jî bihêne pêş. Li ser vê mijarê ji Dikture Viyan Sabrî, Seroka Fraksiyona Partiyê li Perlemanê Iraqê ji Bexdayê dipirsim. Dikture Viyan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 rojên dimahiyên Remezanê li te pîroz bin. Bi hêvî me bi sanahî bû te jî derbas bibîtin. Xanima hêja yanî hatiye tekezkirin ku vê êvarê dê Perlemanê Iraqê bicivîtin li ser dengdana duyem bo proje bûdcey yan jî xandina duyem bo proje bûdcey. Silav û rêz û Remezanê ji pîroz bît li hemî xelkê Kurdistanê. Taban ekîd dihî me rêniştinek hebû han me civat yanî civînek hebû li hola parlemanî de و teqrîben hate pesendkirdin li hemî em bêjîn endamên parleman و li gel taban serokatiya parlemanî ke evro û sibayê yanî roja yekşembî û duşembî her du bêne terxankirin kamil bû xatira muwazine yanî bes yek birgeya hey Ew birgeyeş ku em bêjîn daimen qîraa dûyê li gel xwendina dûyê, adeten munaqeşat çêdibin ser muwazenê. Lewma girîngiya vê muwazenê ji em baş dizanîn bû sê sala ye we hate yanî em bêjîn terxankirin roja evro êkşembî we dûşembî kamil dîbîte bû mulahevatêt en yanî endamêt encumenî mulahevatêt frakisyona li ser babetê muwazenê. Bele. Xanima hêja în salên derbasbûyî jî şahidên dinyayeke kêşeya bûn li ser derbaskirina bûdceyê. Ev sala çi kêşe hene? Bi taybetî fraksiyonên Kurdistanî û bi taybet em bêjin Partiya Demokrata Kurdistanê. Hîç kêşe û pêşinyar hene? Taban bi nisbe bo me em şên bêjîn bi şêwazekê giştî ev muwazene belke baştir bît li hemî sala. Ev bi xwe esasen bo sê sala ye. Îhtîmal e taban em adeten dibêjin hindî baştir e ku meselen mawê muwazenê pitir bî. Çimku gelek cara dibêjîn mesela muwazene têt heyva 10 bo encûmenên wêneran heta tête pesenkirin heyva çar heta telîmat derkevin heyva pênc dibite heyva şeş teqrîben ji sala malî çar heyv dimîne ve. Lewma taban ev dibîte yanî zortir îstîqrara îqtîsadî di nav Iraqê de. Û ew rêkeftina me ji ew di navbera her du hikûmeta, hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta yanî îttîhadî, ew jî teban nabîte mecalê wekî gelek cara dibêjin hemî sal, sal bi sal meselen em bên û rînîne xarê û careke dîke gel hikûmetê. Fe eve bi nisbe bo yanî muwazine bo sê sala ye. Û her texyîrekî ji hebît bendekê hatiye nivîsîn bo wezîrê textîtê, wezîrê maliyê her du kişên meselen eger hat û texyîra se'ra safê dolarî ye, ev rê hatiye nivîsîn 70 dolar e. Han meselen eger yanî efû bo se'rê bermîlî han meselen se'rê serfê nivîsî 1300 e meselen eger hat û bilind bû han nevî bî ew tişte piştî hingî dimîn te ve yanî maddeka hey ku texwîla her du berêza diket her du wezîrê yê maliyê û yê textîtê ku texyîrkirdina hindek birga eger han eger meselen tareek çêbî ser Iraqê ew tiştekî dîke ye. Teban ev muwazene bo sê sala ye îcmalî îradata sed û belê. Kerem ke, tikaye. İcmalî nefeqat el-amme 199 trilyon e. Ev sala rastî ev reqeme yê baş e yanî zêde ye yanî mezin e. Îradat el-amme yê hatiye nivîsîn 134 e. Zimnî wan îradata 134 trilyon 117 îradatê neftî ne û 17 trilyon îradatê xeyrê neftî ne. Nefeqatê siyadî ev sal e ew jî zêde bûye. Nefeqatê hakim belke zêde bûye. Îcmalî hesata Herêma Kurdistanê 16 trilyon û 609 milyon milyar û 639 milyon 160 yani teqrîben em şên bêjin 16 trilyon û nîv an zêdetir bi nisbe bo hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye terxankirin. Wî rengî nêzîkî 17 milyara dînara ye. Xanima Viyan xelk gelek meraq dikin dibêjin ev heyva çar jî derbas bû. Belê trilyon. Ev heyva çar jî xilas bû piştî pesendkirinê ya bûdceyê. Kengî dê dest bi cêbecêkirina birgeyên wê hête kirin? Xwe xweşbextane ev cara bi rastî her di nav vê muwazenê de telîmatê yanî zorbeyî zor ji wan telîmata ew ê hemî carê gelek cara em bêjîn piştî pesendkirdina muwazenê mesela Wezaretil Maliye telîmata tîn te de ev cara di nav eslan muwazenê de gelek telîmat yanî bi rastî wereqeka zêde ye nûke ev teqrîre yê Lejna Malî yanî teqrîben em şên bêjîn hemî telîmat ew ê derbarey muwazene yê dihate nivîsîn her di nav muwazenê de. Fe ez bêjim tes yanî teshîlkirdina em bêjin cêbecekirina wê ev sala baştir e. Çunku her di nav muwazenê de ev telîmate zor bey zor li wan yê hatîne nivîsîn. We teban ekîd adeten piştî her qanûnekî tête pesendkirin qêberî meclis niwab tête neşirkirin cerîde teweqa el mefrûza wekî dibêjin ekser bête cêbecekirin. Xanim bo me hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Îttîhadî teban bele. Xanima hêja te gotî nefeqadê siyadî zêde bûne ev sale. Baş e. Bizanim her sal di derbaskirina bûdceyê de xedir li Herêma Kurdistanê tête kirin li ser nefeqatê siyadî û her wiha li ser bûdce yan jî wî pareyê bo geşepêdana herêman dihête terxankirin. Hîç garantiyek heye ev sala û heta du salên dî ku ev bûdceya bû sê sala ye ev xedre dîsa nehête kirin? خو يعني مش ملاحظات خويت هاين مثلا انه كمشاريع ممول القروض الخارجي تقريبا يعني زور مفروضة يك تريليون و اك يعني مليار بو مهات بيتنفيسين بس راستي رقمك زور كم يهات ينفيسين مثلا ام بيجين اساسا مثلا حتى تنمية الاقاليم جي يعني باراك بو ما يهات يترخان كرن طبعا تنمية الاقاليم باراوي دو تريليون ونيفا Pareke bo me hatiye terxankirin, ew pareyê îhtîmale kêmtir e li mefrûz e. Yanî ser esasê nisbetekê, ew nisbetî ji bi rastiyê her em tekîd dikeyne be. Eger Wezaret Textît bî 2021 Wezaret Textît nivîsîbû ke yanî Herêma Kurdistanê 13 point neh li sedê ye. Bes lêre meselen vê muwazenê de 12 point 67 li sedê ye. Ev babeteş yanî pêwîst e meselen em pê baxivîn û rastî em di ser axivîn. Yanî hesata Herêma Kurdistanê ne 12 point 60 sed e, mefrûz e zêdetir bît heseb qeraratê yanî heseb îhsaîyatê Wezaret Textît mefrûz e zêde bît. Fe ser esasê tenmiyet el-eqalîm jî eger ev xwe du trilyonî nîve bû hemî Iraqê ser wî esasî mefrûz e nisbeta me jî ya tenmiyet el-eqalîm bidene me. Mewzûek carek werî ke tekîd dike me ve mewzûê qirûza zor giring e. Mewzûê gelek beramicên xas ev sala hene di nav vê muwazenê de. Beramicil xasa mefrûza hesata Herêma Kurdistanê ew jî tê de bît zimnî yanî beramica. Ewê dîke ji me gelek carayê babetê behs kirît. Nefeqatê siyadî fi'len zor bey zor li muwazenê werdigirît. Bes ev sala ji xoşbextane hindek tiştî jî yê hatîne tesbîtkirin. Meselen babetê pêşmergayê hatiye nivîsîn zimn el menzûma dîfaîye el iraqîye. Babetê hindek uqûd teraxîs meselen yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê yê hatiye nivîsîn. Cure neqd ya nefta Herêma Kurdistanê hatiye nivîsîn, hindek babetê hatine nivîsîn. Bi şêwazeke giştî em yanî hewl didin her tiştek yê hesata em bêjin Herêma Kurdistanê tê de hebît, em hewl bidin hesata xwe wergirîn û bi şêwazeke em bêjin yê durist hewl didin ewan babeta eger hat û nuqsaniyek hebît di muwazenê de em çareser kin. Teb'an daimen piştî Qira'a duwê hemî frakisyon û hemî enceman meselen ew ê xwe diden mulahedatê xwe diden ser muwazenê em jî dê mulahedatê xwe bi şêwazekê Baş e xanima Viyan ez vê yekê jî bi derfet dibînim bipirsim piştî rêkeftina di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê li ser meseleya naftê hatiye kirin dibêjin ev rêkeftinê demkî ye heta derbaskirina proje yasaya Neft û gazê li Perlemanê Iraqê ku biryar e ev sala bihête pesendkirin ji aliyê perleman. Hewa çi zanyarî li ser vê hene? Aya eger hat û kêşeyek hate pêş çi ji aliyê Tirkiye meseleya neşandinê hindek kêşe hebin wê çaxê hikûmet amade ye bûdceyê firêket heta ew kêşên hene yên teknîkî çareser dibin? Xwe ew îtîfaqa hatiye kirdin navbera her du hikûmeta li ser babetê em bêjîn yanî îstîmrariyeta tesdîrkirina neftê ew îtîfaq geleka baş e û esasen jî teban di nav muwazenê de hatiye nivîsîn 3.5 milyon hikûmeta yanî hemî yanî em bêjin Iraq tesdîr diket neftê zimnî wê 500 hezar bermîl e 400 yê Herêma Kurdistanê ne. Lewma pêwîst e ev babete wekî dibêjin em bêjin îtarê emelî. Îtarê emelî ew e ku îstîmrara em bêjin tesdîrkirina neftê. Ew jî teban mîn teve hikûmeta îtîhadî li gel hikûmeta Tirkiye lazim e ev babete bête îklayî kirin. Teban muwazene em bêjin giring e. Bes cêbecêkirina wê îtîfaqê ji ew jî ya giring e. Yanî her du îtîfaq ya ewa hatiye kirin. Navbera her du hikûmeta ser îstimrariyata neftê ew bête yanî bi şêwazeke emelî bibîte emelî yanî meselan wereqek bête verekirin bo Tirkiya meselan ku Tirkiya an ev babete bête çareserkirin di navbera her du hikûmeta hikûmeta îtîhadî li gel hikûmeta Tirkiya ew yek. Duwan teban muwazeneş giring e we di muwazenê de jî hatiye nivîsîn ku hikûmeta Iraqê meselan han Iraq bi şêwazeke giştî li efû Tesdîrkirina neftê sê yanî sê milyonî nîv e. Di wê zimnî de ew yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê ji tê de ye. Lama ev babete debît yanî bête çareserkirin. Tesdîra neftê zora giring e bo Iraqê yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê û ew neftî jî ya Kerkûkê ye ji. Ne bi tenê ya yanî hem Herêma Kurdistanê û Kerkûkê. Lama tesdîrkirina neftê yan îstîmrara tesdîrkirina neftê zora giring e bo mazinê ji. Çunku ew pare han ew îradatêt hatînê nivîsîn zimnî îradatêt yanî Iraqê. Belê, nav muwazenê de. Yanî min min fam nekir eger hat û ev kêşeya çareser nebû di navbera Iraq û Tirkiye, hikûmeta Iraqê amade ye dîsa bûdceyê Herêma Kurdistanê firêket heta ev kêşeyên teknîkî ku girêdayî wan ne çareserkirina wan çareser bin? Nexwe min behs kir yanî her du gireng in. Yanî ew şêwazê em bêjîn ew îtîfaqe bête cêbecêkirdin bi şêwazekê emelî we teb'an bê şik muwazineş zora gireng e. Çimku di muwazineyê de tefasîlê tê de hên. Hemî tefasîlê dîkeyê tê de hên. Ewa henê weqtî ye feqet bo yanî tesdîrkirdina neftê heta em bêjîn cêbecêkirdina qanûna neft û gazê. Bi nisbe bo muwazinê muwazina sê sala ye. Îtîfaqa her du hikûmeta li ser hemî tişta ye, li ser mesela nefeqat el ame ye, siyadî ye, nefeqat el hakîme ye, ser mewzû'ê petrodolar e, tenmiyet el eqalîm e, yanî hemî ew tefasîlê tê de di nav muwazenê de. Lewma her du babetê giring in. Her du babetê ji girêdayne bi êk û du. Bes giring e ku her du bêne cêbecêkirdin teb'an bi nizm muwazenê em di teswît keyn. و ew yanî ew îtîfaqa dîkeş pêwîst e bibîte îtarê emelî. Baş e. Gelek spas bo xanima hêja. Ser esasê fehma her du hikûmeta. Belê. Temam peyama hewe gehişt. Xanima hêja Diktore Viyan Sabrî, Seroka Fraksiyona Partî li Perlemanê Iraqê ji Bexdayê. Gelek spas xanima hêja.